Jî berdewam bikin em herin berê xwe bidin welatê xwe yek ji em bêjin bajarên wan Mêrdîn temaşevan guhdarnice mêvanekî wî jî heye midûrê dibistanê perwerdeya rûbirû heye lewra ji bo vê yekê jî em bêjin hevalê me Mihemed Xalis çûye gundekî ew gundên ku ew li wê derê perwerde dest pê bike. Lewra hûn dizanin ku ew ê li bajara dest pê neke, ew ê li gunda dest pê bike û îja ji bo vê yekê jî gund gava ku em bêjin mektebê xwe vekirin, dibistanê xwe vekirin helbet wan jî li gora rê û rêbazên û her wiha rê û rêzikên ku lazim e ji koronayê însan xwe biparêze li gora wan hatiye çêkirin. Em jî bêjin him li ser xêrê be û hem jî em berê xwe bidin wê dirê ka gelo li perwerdehiya ku li gund dest pê kir ew ê vê carê çawa dest pê bike, gelo bi tevahî ew normalbûn hat yan na? Ka em binêrin û em berê xwe bidin wê derê. Mihemed Xalis, roj baş te re. Gelo perwerdehiya ku dest pê kir îro em bêjin hem li we û hem jî li van zar û zêça bi xêr be. Ew ê perwerdehiyeke çawa bibînin zarok niha ji niha de xuya dikin ku gelekî bêriya mektebê kirin tê çi ji me re bêje kerem ke guhê me li te ye. Birêz Hesan Ortaç sibeha we bi xêr bê. Em niha kê li gundekî Midyadê ne navê vî gundî jî Miqre ye. Bi rastî kêfxweşîke zehf mezin îro heye di nav malbata de û di nav xwendekara de. Ji bo ku piştî demeke dirêj ber vê nexweşiya koronayê dûrî mektebê xwe, dûrî dibistanê xwe mabin xwendekar. Îro bi kêfxweşîke mezin weke ku weke ku îro Sibeha cejnekê ye rabûn, cilê xwe û belgê xwe ê xweşik li xwe kirin, rahiştine çantê xwe û pirtûkê xwe û riya mektebê girtin, riya dibistana xwe girtin. Bi rastî nihakê xwendekar hinik ji wanekê di polê xwe de ders dersê xwe kirine, hinik ji wanekê jî wek li pişt min dibînin dest bi werzîşê kirine. Gelek kêfxweşî heye. Nihakê gelo ev kêfxweşî çawa ye, çawa rûdaye? Mêvanê me midûrên dibistanê birêz Ubeydullah Akbulut wê agahiya dê ma. Birêz Akbulut, hûn bi xêr hatine weşana me û me pîroz kir û em dê ser xêrê bê. Ka hûn ê bê çê? Ev çiqasî baş e û ji were got dibistan dîsa îro bi rû bi rû hatine vekirin. Xwedê ji te razî be hûn bi xêr hatin, hûn ser çava hatin. Malûm e îro 15 Sibatê ye. Cumhurbaşkanê me jî qirarek dabû işte gotibû ev dibistanê gundawê êne vekirin. Ya me jî îro hate vekirin. Ev zû da agirtî bû û ara tatîl jî hebû. Ev donama dua bi îro dest pê kir. Gerçekten em jî keyfxweş in, em jî gelkî yanî keyfa me hat û Xwendekarê me jî yanî ew jî gelkî memnûn bûn. Piştî arakê re hala ku ev dibistan hate vekirin em tev de gelkî memnûn bûn. Zaten wextê ku ev dibistan girtî bû yanî ji dûr ve ev perwerde heqîqeten siqintiyê wê hebûn yanî özellikle li gundawa pirsgirêkê wê hebûn. Lê piştî niha re Vê dönema di dua niha ana sinifi û ji pola yekî heta pola heşta normal tam perwerde yanî em ê kin tevl û xwendekarê me, mealimê me, îdareciyê me, hîzmetiyê me em tev de gelkî keyfxweş in û em heyecanlî ne û em gelkî memnûn in yanî. Rastî hûn tedbîrê xwe jî stênin yanî weke ku bê nihakê maskeyê xwe, dezenfektanê xwe, pîvandina laşan hûn hemû jî dimeşînin gelo Ev çawa tê dîtin ji teref xwendekare ve? Ha ji va tişta hene yanî? Belê yanî em jî dam em dibêjin ewa em em di di va mesela de em gelkî em hassas in yanî zaten maskê me jî hene yanî û em agirê wa jî digirin wextê ku em têne mektebê di va qoniya de her sibih yanî em dibêjin ewa û ji mal jî zaten me gotiye malbatê wa jî mesela wextê ku ji mal derketin di çantê wa de yanî mesela en azından Maskeke dî jî en az du maske bila hebin û wextê ku hatine mektebê zaten di sinifekî de em dibe en fazla lazim e 15 xwendekar bin û jev dûr bin û wextê ku derdikevine tenefûsê wa jî em dîsa em dibê dîqat bikin yanî sosyal mesafe xwe wa çunku wextê ku em va qurala va em tedbîrê xwe nastênin me gotiye yanî xwendekarê xwe jî mekteb dîsê wê girtin yanî wextê ku em halê dibêjin Gerçekten ev xwendekarê me dîqat dikin û înşallah wê hal bi silametî dewam bike. De baş e, ser xêrê be înşallah mala baba. Xwedê ji te razî be. Mala baba. Nihakê jî birêz Hesen Ortaç xwendekareke ji vayek û bi kêfayinekê li ciha Cîrwan Nûr Atûq mêvanê me ya. Ji te re jî ser xêrê pîroz be. Ka te ji me re bêjî îro çiqa kêfek bi te re çêbû kêfeke baş xweş. Em niha ka em gundê Miqrênin em hatinin mekteba xwe em bi cim mielima em dersa xwe görmüş dibin em gelekî wilo kêfxweş bûn. Em em tedbîrê xwe rajin yê em kolonyayê xwe tênin, maskeyê xwe dibin ber devê xwe. Em dixwazin hemû öğrenci başarılı bin. Ez em. Belê. Îro çawa bû mesela weke ku me digot sibeha eydê hûn hatine mektebê. Îro kêfeke xweş wer çêbû nelo piştî gelek wextê dirêj hûn hatine mekteba xwe. Erê. Hem wilo ber mielma ji wilo ber mielma bêtir xweş dibê. Em wilo bêtir anlamış dikin. Berê wilo canlı ders hebûn lê wilo înternet sıkıntısı hebû em nikaribin xweşik bielmin lê nihaka gelkî xweş e. De baş e ji we re jî ser xêrê bê. Birêz Hesen Nortaç em li gundê Miqrê ne û nihakê jî dibistanan weko bê perwerde rû bi rû dest pê kir em jî em dibêj bona hemû xwendekaran hemû mamoste hemû malbata ser xêrê bê û înşallah bi serkeftin vê heyama duyemîn biqedênin û dîsa gotinên din navendê. Mehmet Xalis gelekî spas ji te re û him jî ji mêvanê ji her du mêvanên te re hem em bêjin mudurê dibistanê temaşevan Godanije Ubeydullah Akbulut bû û her wiha ev keçika Şîrîn û Delal ku ew jî gihîştiye mekteba xwe êdî kêfa wê bi rastî jî li cî ye. Em herin îja hinekî din jî li wê mektebê û li wî gundî temaşevan Godanije bara xwe bidinê lewra hazirî dibistan îro vebû lê belê piştî.